Berhemanîna gazê li Herêma Kurdistanê kên ku ya herî zêde em dibêjinê gaza siruştî. Ev e gelekî girîng e. Me mecmûe zeviyek heye li Başûrê Kurdistanê ku gaz tê de heye weke berhemînan. Em behsa çi dikin? Berhemanîn bi milyon pên sêca ji ber ku pîvana gaza siruştî bi milyon pên sêca 2020, 21, 22 ev e plane Du planên ayînde ne 2020 ê ke niha em tê de derbas dibin mesela gaza siruştî ya herî geşbîn di vê yekê de em dibînin ha 2020, 21, 22 yanî asta berhemanîna gaza siruştî li Başûrê Kurdistanê roj bo rojê rojeva wê gerimtir û baştir û geştir e. Yanî planên baş hatine danîn ku em bikaribin vê gaza siruştî Li hemberî petrolê ka çawa em petrolê dikarin derbînin mifay ji werbigirin, gaza siruştî jî weberhênaneke baştir tê de bikin di ayîndeyeke kêm de di du salên bê de nêzîke dê du car hindî xwe û pêtir jî lê yêt yanî karekî gelekî baş tê de tête kirin. Tu behsa 418 milyon PNC cayên gaza siruştî dike di 2020 de di 2021 de 650 di 2022 de zêdeyî du car hindî xwe yanî 200 ji sedê jî zêdetir lê hatiye dibe 900 Milyon 500 cayên berhemanîna gaza siruştî di plan de ye ku li Başûrê Kurdistanê bêne berhemanîn. Ev ew berhênanekî baş e di gaza siruştî de li Başûrê Kurdistanê. A di vê meseleyê de di wê wê asta weberanînê de bi taybet jî li 2022 Iraq dikare mifayekê gelekî baş ji gaza siruştî ya Başûrê Kurdistanê wergirî û bibe cêgorkê welatê Îranê heta astekî gelekî baş di mesela dabînkirina gaza siruştî de ji bo bikarxistina wêzgehên xwe yên berhemanîna elektrîkî ji ber çi? Ji ber ku Iraq yan elektrîkê yekser ji Îranê dikirît bi kujmeyên mezin yan jî gazinde û yanî gaza siruştî û sotemenî û petrolê hawirde dike ji Îranê heta ku wêzgehên xwe pê bidete kar li vê meseleyê ew dikarin vê bûşayê pê pir bikin. Baş e. Ev e bi giştî Me behs kir kanê li Başûrê Kurdistanê berhemanîna yanî gaza siruştî çend e li hemberî petrolê çawa ev veberhênane tê de dihête kirin. Kormor yek ji wan zeviyên ku gelekî baş e gaza siruştî tê de dihête berhemanîn. Gaza siruştî bi çend cûrên xwe ve li vê zeviyê dihêne berhemanîn. Baş e. Me hey gaza siruştî ku bi giştî em dibêjinê ev ew cûre gaze ya ku me behsa wêstgehên kareb û elektrîkê kirin ev e ku dihête bikaranîn bo cûrekî wêstgehên elektrîkê ku Iraq dikare mifay ji werbigirî 418 milyon pên sêca. Baş e li vê astê lê ev bi giştî me behs kir gaza siruştî. Cûrên wê hene kanê çawa cûrên wê hatine berhemanîn. Me cûrekî gaza siruştî heye yanî bêjnê gaza şil kondenset ku ev e dibêne gaza şil wext ji bin erdî tête derê bi şil e eger nête kom vekirin yekser wek ku helmê derbas bîtin. Ev rojane derdorên 15,000 bermîlan rojane dikarin ji Kormorê derbînin ku zeviyeke gelekî baş bi berhema gaza şil dihête hejmartkirin. Ev e yek ji wan cûran e, gaza şil. Di pişt re cûreke din yê gazê heye cuda ji gaza şil ku em dikarîn mifay ji wê yekê jî werbigirin. Me gaza şilkirî heye, LPG heye. Ev gaza şilkirî ew e ku bo nav mala zêde dihête bikaranîn ku em dikarin bêjin di rojê de bi tanan dihête hejmarkirin. Yanî tu di rojekê de bikaribî 1000 tanên gaza şilkirî Ji bin erdê Başûrê Kurdistanê li zeviya Kormorê derbînî astekî gelekî baş ê weberhênanê ye ku tu bikaribî li yek zeviyê. Me zeviyên din jî hene li Başûrê Kurdistanê em dikarin weberhênaneke baştir jî tê de bikin. Baş e. Di pişt re me bi tanan gaza şilkirî behs kir. Hişta yek du zeviyên din jî hene em dikarin di rojên bê de boltenên bê de hîr hîr biçine li ser wan zeviyan. Yanî meseleya ayînde û rojeva Gaza siruştî li Başûrê Kurdistanê ayînde û rojevekî geş e. Li hemberî vê yekê bazarê wê jî peyda bûye li Iraqê ku em bikaribîn bêne cih guhurkên Îranê. Bi mena em dikarin rojeveke baş, ayîndeyeke baş, çarenivîseke baş jî ji mesela gaza siruştî ya ku li Başûrê Kurdistanê heye bi hemî zeviyên wê ve bibînin û weberhênana xwe tê de bikin ji xisaret nabin. Baş e. Ev e me me bi giştî ev behseye kir. Me behsa hawirdekirina gazê kir mesela pêdana zêdeya 10 cara moletê li ser Iraqê. Yanî 10 cara Emrîka dibêjite Iraqê hinda roj bo te mecal. Car heye 90 roj ji Iraqê re dayîne ji bo kirîna gazê û elektrîkê ji Îranê. Ji ber çi? Ji ber ku bi taybet em behsa werza havînê dikeyn. Yanî Iraq nikare pêdiviya navxweyî elektrîkê ji bo Hemî Iraq û hemî hevniştîmaniyên xwesta nava bazarî, nava bajaran pê pir bike, ji me neçar e. Wê çi biket? Wê hawirde bike. Ji Îranê hawirde biket. Okey, Amerîka dibêje men abloqeyên aborî li ser Îranê danîne, ez nahêlim bi hêsanî karên bazirganî, livînên bazirganî digel Îranê bihêne kirin. Ji Iraqê re hindek delîveyê dide. Tê wekî mesela bênfirehiyê ye. Hin car 90 roj dayîne derbas kirine, 45 roj dayîne derbas kirine, 60 roj dayîne derbas kirine. Hindek ji van modeyan çend car jî dubare kirine. Yanî car hebûye sîh roj jî mecal dayînê. Ji bo mesela dîtina cihgorkê Îranê. Lê heta niha Iraq hêşta pişta xwe li ser petrola. Êranê dibestît li ser elektrîka Êranê dibestît. Em dê di rêya vî dîwarî de hindek ji wan zanyariyan deyne hewa kanê meseleya hawirdekirina elektrîkê û gaza siruştî ya ku ji Êranê dihêt bo Iraqê çend e, bi çi qasî ye. Hawirdekirina gaz û elektrîkê bi taybet di werza havînê de astên xwe yên nûtir dipîvît. Ji ber çi? Ji ber ku li Iraqê bi xwe werzê germayê yê Iraqê gelekî germ e. Yanî xwasta li ser elektrîkê gelek gelek baştir lê dêtin. Ji ber vê yekê em ê behsa her du hawirde bikin. Hem elektrîk hem jî gaza siruştî. Di 2019 di 2020 an de ve astên her du mesela henardekirin û hawirdekirin. Henardekirin bo Iraqê henardekirin bo Kurdistanê. Ji ber ku li başûrê Kurdistanê jî hindek ji wê elektrîkê dihate wergirtin. Ji ber ku beşek ji başûrê Kurdistanê ji elektrîka xwe da. Ji Iraqê bi giştî em behsa têkçûya têçûya giştî dikin. 4.3 milyar dolar ya hemî Iraqê ya ku hatiye mesela xerckirina wê. Li Başûrê Kurdistanê 1.3 milyar dolar in ku tenê behra Başûrê Kurdistanê ji mesela hawirdekirina elektrîkê û gaza Êraniye ji bo bikarxistina wêzgehên elektrîkê. Yanî bi giştî ev e bû proseya yanî pirkirina sektera elektrîkê ku ew xwasta li ser heye. Ev her du hejmare bi hev re ji 4.3 1.3 behra Başûrê Kurdistanê ji mesela hawirdekirina elektrîkê. Di pişt re me heye li ser mesela rêjeya zêdebûnê di salên 2018 û 19 de weke pîverê ku herî zêde bihête wergirtin. Baş e. Li 2019 li 2019 plan çend bû çend hatiye zêdekirin ev e gelekî girîng e. Heftê ji sedê asta pêdviya ku di nava elektrîka Başûrê Kurdistanê û Iraqê de heye ku bihête berdestkirin hatiye berdestkirin. Hêşta 30 ji sedê ma 30 ji sedê hendekî pişta xwe li ser Kertê taybet, sekterê taybet, kompaniyan bi taybet jî ji meseleya kompaniyan zêde em dikarin bêjin xwediyên yên malîdan em dikarin bêjin vê meselê dabînkirina wê bûşayiya diyat elektrîkê datmînî li Iraqê dihêne dabînkirin. 17 gigawat hatine berhemanîn li 2019 li Iraqê. Plan ew bû heta 25 gigawata biçî li 17 gigawat hatine berhemanîn ku yanî tu dikarî bêjî Iraq heta astekî baş kariye hindekî ji wê bûşayiya ku li elektrîka xwe heye pê bigihînît lê hêşta xwast li ser wê yekê heye ku zêdetir ya wê ya ku li Iraqê dête beremanîn bête xwastin bête kirîn ji ber vê yekê ew neçarin hawirde bikin. Baş e. Elektrîk 28 ji sedê ev hejmare gelekî girîng e li ber çavê hewa bî. Ji ber çi? Ji ber ku 28 ji sedê elektrîka Iraqê ev e pirsgirêkê ya ku li Iraqê heye. Ev e û pirsgirêkê ya ku Amerîka ji Iraqê re bêhna xwe fireh diket. 28 ji sedê elektrîka li Iraqê dihête bikaranîn ew e ya ku ji Îranê dihête hawirdekirin. Ev hejmarekî baş e ji ber ku nêzîke dibîte yek li ser sê ya elektrîka Iraqê ku xwest li ser heye ku ji aliyê kertê giştî û hikûmetê ve wekû erk e divê bête dawînkirin. 28 ji sedê ya wê ji aliyê Îranê ve dihête henardekirin bo nava Iraqê. Îcar çi bi rêya elektrîkê yeke yekser bi berhemanîna wêstgehên elektrîkê di nava erdê Îranê de yan jî bi rêya hinardekirina gazê û petrolê sotemeniyê ji bo nava Iraqê bo bikarxistina wê di wêstgehên elektrîkê û berhemanîna elektrîkê de baş e. Iraqê plan heye heta 66 gigawatên karebê elektrîkê berhem bînîtin ku ev dê bibe mezintirîn ast ku Iraq bikaribe temama xwesta di nava bazarên xwe de pê pir biket. Baş e. 17 milyon dolar me li vî arî hene, 300 milyon dolar ev e pêşbîniyên wê yekê ne ku heta 300 milyon dolaran Sektera elektrîkê li Iraqê bi giştî yanî bi tor ve, bi dananayê ve, bi girêbestên wê ve yên ku girêbestên wehm û xeyal in, nayêne nayêne dîtin li ser li ser erdê waqe. Heta 300 milyar dolaran jî bi gotinê şareza bisporan di sektera elektrîk û dabînkirina jêrxaneya sektera elektrîkê û vekêşana torên wê hatine bigendelîkirin yan jî girêbestên wan hatine bi bi dizînkirin. Yanî ev e meseleyeke geleke reşbîn e. Xwe 17 milyar dolar bi gotinê şareza bisporan ya herî pêdivî ye ku tu bikaribî sektereke elektrîkê gelekî baş li Iraqê 24 kajêran de berhem bînî ku karekî gelekî baş be. Ji 2003 heta 2020 em mesela va xerciyata behs dikin ku derdorên 300 milyar dolarî li jêrxaneya giştî ya elektrîka Iraqê bi hemî tûr û wêstgeh û berhemanîn û kirrîn û firotin û heta dawiyê. Yanî di sektera elektrîkê di beyna du kewanan de derdorên vê hejmarê hatine bigendelîkirin ku hejmareke gelekî mezin e di yek sekter de bêne bigendelîkirin. Baş e. Di pişt re me li 2019 behsê hey ku em behsa çi bikeyn. 13 wêstgeh biryar e li derdorên Bexda, naverast û xwariya Iraqê bêne dirustkirin. Ev e planeke hikûmeta Iraqê ye digel kompanyayeke Almanî ku em dibêjinê Siemens Almanya ku ev bikaribin 13 wêstgeha dirust kin 5 gigawatan li başûrê Bexdayê berhem bînin û dema 4 sala de divê ev e bi dawî bihêtin ku dê bite 15.7 ji sadeya berhemanînê yan 15.7. Milyar dolar ev girêbeste hatine îmzakirin ku ev wêzgehe 13 wêzgehe li nava rast û xwarî Iraqê 2019 de hatine îmzakirin ku bêne beremayîn. Ev yek ji wan plana ku Iraq bikaribe cihê gorka Îranê bibîne yan jî ji mesela xwe rizgarkirinê, ji mesela hawirdekirina Iraqê. Baş e. Iraq di berhemanîna xwe ya ya elektrîkê de bi vî awayî bûye. Henardekirina Îranê bo Iraqê bi vî awayî bûye. Di 2018 de rêje bilind bûye 12 gîgawatt. 12 gîgawattên elektrîkê dihatine hawirdekirin. Di 2019 de henardekirina elektrîka Îranê 1.7 gîgawattên din li ser vê 12yê zêde bûn. Yanî zêdetiriya xwastê li ser zêde bû. Ji ber ku şar bajar berfireh dibin zêde xwast li ser dirust bîtin ku awayeke normal e. 38 milyon pên sêcayên gazê jî bi heman awa dihêne hawirdekirin ji Îranê heta ku ew wêstgehên li nava Iraqê dihêne bikarxistin wêstgehên elektrîkê ne baş e. Bi taybet di havîna 2020 an de 5 gîgawattên din yên karebê hişta pêdivî ne bo Başûrê Kurdistanê ne bo Iraqê ji ber ku ya herî zêde germa li nava rast û xwariya Iraqê dihêne dihêne çi dihêne bikaranîn. Ji ber vê yekê 5 gîgawattên elektrîkê Iraqê biryar bû ku ji welatên kendaviyên derdorên xwe wergirît heta ku bikaribîtin wê germa havînê pê derbas biket ku bi taybet di havînê de asta xwesta li ser elektrîkê derdorên 28 ji sadê zêde dibe ji wê ya ku berî niha wê ji Îranê werdigirt. Di werza havînê de 28 ji sadê ya elektrîkê zêde dibe. Ev e bi giştî hejmarin ku li ser mesela hawirdekirina elektrîkê dîsa em ê behsa wê yekê bikin ku berhemanîna elektrîkê bi çend cûran e. Ya xwe li Iraqê yek cûrê berhemanîna elektrîkê nî. Yanî mijareke gelekî hûr û dirêj e eger tu behs bikî. 20 ji sadê tu bikaribî ji Îranê werbikirî di havîna de dibe 28 ji sadê ji ber çi ji ber ku me niha jî got ku werz gelekî germ e 19.3 gigawatt du 2019 de berhemanîna elektrîkê bû ji Iraqê weke navxweyî hawirdekirina wê zêdeyî 20 gigawatan e li Îranê ku di werzê havînê de me got gehte 28 de. Cûrên berhemanîna elektrîkê li Iraqê ew jî gelekî girîng e tu behs bike hema bi giştî bi hejmar bi rêje jî dibû me diyar bin. Bi kurtî em ê bes bêjin. Ji petrola reş 20 ji sadê elektrîka li Iraqê heye ji petrola reş dihête berhemanîn. Em behsa pekêcê 100 ji sadê wê elektrîka ku li Iraqê heye. Ji gazwaylê 5 ji sadê, ji gaza siruştî 40 ji sadê ku ev e ya baştir e ji gaza dî yan ya gazwayla ku em dibêjin. Hawirdekirina gazê ji Îranê bo bikarxistina wêstgehên elektrîkî yên Iraqê 20 ji sadê ye. Di pişt re hawirdekirina wêstgehên kar û mayî yanî evên ku bi avê dihêne kirin yanî neve ne mesela hawirdekirine berhem anîna haydro elektrîka ku li başûrê Kurdistanê li Iraqê herî zêde başûrê Kurdistanê digel gunca du ji sadeya elektrîka Iraqê bi temamî pêk dînît 8 ji sadê jî ji Îranê dihête hawirdekirin. Yanî hawirdekirina elektrîkê 8 ji sadê gaza siruştî jî ji Îranê 20 sadê ev ew pakêca ku pêk dînîtin 28 ji sadeya gaza yanî ya elektrîka Li Iraqê hey ji Îranê dihête bi par yanî dihête hawirdekirin û dihête wergirtin.